دەست پێکم خێرهاتناوەتکن نها ئیرۆ چاردەی مهایەک 2021 ئەم وەک سازیە پەروەردەی لێ کۆم بن الڤێ دەرێدا ینی ڕەوشا کۆرۆنا هەبوو بەری دی ساڵە جڤینامایانژی کۆنفرانسامایە یەکەمی چی بوو بۆ ئەڤژی شبهەیە کۆنفرانسی ئەم چێتکن ینی ئەم موسا وەک کۆنفرانس نادن دیارکردنش بە ڕەوشا کۆرۆناوان هەرێمێدا ئەم نکارن وسا لێ کۆم ببن هەمان دیساژی وەک نافخۆیی مامۆستا ئێچنگالێ لێ کۆم بن ئارمانجا vê civînê jî yan jî şibhê konferansiya dagirtina konferansiya em rêveberiya xwe nû bikin rêveberiyeka nû bête hilbijartinê nû çê bibin û a didwê yanî destpêkê de rewşa siyasiya minteqeya rewşa herêmê rewşa giştî bête nirxandin raporên mamosta kar û xebatê di sala bête xwendin ser wê nirxandin çê bibin em ê karibin ser vê asasî yanî civîna xwe çê bikin heta em karibin encamekî baş ji vê civînê derxin divê yan jî hinek hevalê me yan jî ew ê me giştî jî yan jî rêveberiya şingalê a xwe ser tevlî bûye wisa zêde me agahî neda me dawe nekirin êş derve hema wek navxweyî me xwestem civîneke çê bikin li vê rewşê de hem pêwîstî hebû hem jî yanî hatibû wî wextê hinekî sala derbas jî bûbû konferanseke me bête çêkirin ji ber rewşa korona me careke dî jî got me nikarî em konferansê çê bikin civîneke giştî navxweyî em çê dikin li vê derê de yanî armanca here sereka ku hilbijartineke nû rêveberiyeka nû ji mamosta re saziya perwerdê re bête hilbijartin bêguman her aliyekî yanî ewa wê bandora wê hebû her milê perwerdê de milê emnî de milê eskerî de her milî de hebû hema dîsa jî milê êmeyê perwerdê de bandora wê rastî jî yanî rewşa perwerdê jî girêdayî rewşa giştî ya şingalê de yanî miletê me hemû tam venegeriya hemû aliya de zehmetî hene ev jî dextekî ku milet venegera milet berib şingalê yan jî cî xwe venegera heka milet venegera bêguman zextekî mezin e li vê derê de gelek cara me civînê dî jî de me ev xal nirxandiye û ev xal minaqeşe kiriye weka a mamosta hema dîsa jî ev yanî ev xal weka xaleka sereka a rewşa siyasî û rewşa giştî wê ête destgirtin heka civînê de her kêliyê de em gelê xwe rebûn em xelkê xwe rebûn li vê derê de tê firq û cudaya me û gelê me nîne em jî gelin gel jî emin em piştgirêtiya gelê xwe heta dawiyê jî em ê pê rebin